Li bajarê Amedê defîleya cil û bergên ku ji giya û xurekan hatine çêkirin hatin pêşkêşkirin. Modelîstên jin li navçeya Nav Sûrê de li ser cadde cil û bergan li xwekirin û meşiyan. Xelkên ku li modelîstan temaşe dikirin jî ji ber cilan matmayî bûn. Xwediyê kampanyaya cil û bergan armanc kiriye ku bi staylên nû balê bikişîne ser bajêr û dewlemendiya xwezaya bajêr. İsotra, Bamyara, Peli Kartal'la, Peli Tavus Kuşira, ondan sonra İsotra, ma vayu tasarım viraştu. Zaveşiyo çiyame meydan, ma zav memnuni. İnşallah en memnuniyeti ama tekrardan devam kan ilerideki zaman ma tekrardan en tasarımı kuvvezeyin. Model firma tanıtımcı, ondan sonra memleket var, vela tukur, semeda var, ma yok çiğkadı. Ma zav memnuni, inşallah tekrardan ma enova tasarım çiğken. Di defileyê de modelîstên jin cil û bergên ji nebatan weka ji giyayên çolê, ji genim, ji baskên kevok û qertalan, ji bîber, ji bamya hatine çêkirin li xwekirin. Model jî anîn ziman ku li xwekirina fîstanek ji xurekan zor balkêşe, lê ciyê kêxweşiyê ye. Böyle bir koleksiyonu ilk defa taşıyorum. Şöyle günümüzde otlardan yapıp renklendirmek çok büyük bir şey aslında. Min berê niha jî fîstanên cuda li xwe kiribû. Bes vana zor balkêşin. Kêfa min jî hat ku em bi staylên cuda nebatên ên herêmê û bajarê Amedê didin nasîn. Meyve. Güzel yani. Xwediyê kampanyaya cil û bergan berê niha jî bi staylên cuda cil û bergan çêkiribû. Ji terîsa, ji epraxên daran fîstan çêkiribû. Vê carê jî ji nebatên xwezayê fîstan çêkir. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.